Bismillahirrahmanirrahim. Belê dîsa hilbijartinek, seçimek ji van seçimê layîqê demokratê komunîstê sosyalîst ê qanûnê beşerî ê taxûtî derbas bû. Îro yekê Nîsanê ji sala 2024 a 22 heyva Remezanê ji sala 1445 hicreta Pêxember aleyhissalatu vesselam. Dibê ma gelo kîjan partiyê qezenç kir? Min ji dova min xeberler ka encam sonuçê seçimê bûne çi min nemêzandiya. Ne hewce ez mêzênim. Ev sed sala daîm layîqlik û demokrasî qezenç dike. Yani du partî nînin kî yani gobê partiya İslamê û partiya kufrê na partiya Allah Teala û partiya şeytan Hizbullah û Hizbu Şeytan nînin kî. Yek partî heye. Layîq û demokrat, komünîstê sosyalîst. Hemû partî yek in. Ev sed sala ew qezenç dike. Û van alimê go girêdayî bi wa bene. Hinek ba partî be, hinek bê partî be û hemû jî layîq û demokrat in. Goye dibe em ê ji İslamê re xizmetê bikin. Ev sed sala Allahu Ekber dibêjin, azan didin, nimêj dikin, tesbîhata dikişênin. Rojê 5000 wurdê la ilahe illallah dikişênin. Di van terîqeta, van nûrciya. Ya bi van Allahu Ekberê we û la ilahe illallahê we sed sala gom dikişênin. Çima çerxa va partiyê layîqê demokratê komünîstê sosyalîst xira nabê, dinanek ji çerxa wan naşikê. Ev sed sala digerê. Milyon Allahu Ekberê wa bi sed sala gom didin ne bemberê yek Allahu Ekbera Bilalê Hebeş û Emmar û Yasira. Bi yek Allahu Ekbera Bilalê Hebeş bi la ilahe illallah wî Allahu Ekber İslam bû hakim. Lewra Allahu Ekbera wî dema got digot di bin îşkenca Ebû Cehl û Ebû Leheb de Bi Allahu Ekbera wî meydan ji sîstema Darun Nedwa a Ebû Cehl re dixwend digot ez otorîte te nas nakim. Ez wê red dikim la ilahe illallah. Ez ji Allah pê ve heqê hakimiyetê û egemenlikê û qeysiz şersiz nadime ti kesî dî. Lomanê bi wê manayê digot İslam bû hakim. Dê ey malano va malayê got va partiya ve girêdayî ne. Ê A partî B partî ferq nake. Partiyê bi navê Kurmanca bê, bi navê Tirka bê, Gogoyê bi navê Îslama bê. Allahu Ekbera wa meydanê ji wan sîstema re naxwênê. Û ne bi wê qesdê dibêjin. Hûn dibê Allahu Ekber û hûn diçin raya xwe dine wa partiyê. Hûn dibê Allahu Ekber û hûn fetwa ji wa re didin. Hûn dibê Allahu Ekber û hê jî hûn xwe dikine bin emr û fermanê wana de. Ev Allahu Ekbera wa papaxan. Gotineke papaxanî ya. Weke papaxan gotinekê tekrar bike. Lomanê İslam nabê hakim. Go win Allahu Ekbera xwe bimine xwedî gelî alima. Yani win bê ey partîn û em we nas nakin. La ilaha. Ez yek îlahtiya we qebûl nakim. İllallah îlahtiya Allah tenê qebûl dikim. Heqê hakimiyetê û egemenlikê, rêveberî û qanûn çêkirinê, Ez nadime tik kes ji bo partiya îllallah ji Allah pê be. Heq heqê Allah e. Ha go wilo bigotane we jî weke Bilalê Hebeş ana zû de çerxa layîqliqê şikestibû, xira bûbû, îslam bûbû hakim. Êdî ey malano nûrcî jalîkî ve, terîqetçî jalîkî ve, alimê bi diyanetê ve, ê va partiyê siyasî ve, muezzinê we, waizê we, muftiyê we, îlahiyatçiyê we, îmam xetîbiyê we, muderrisê wan, medreseyê wan e. Ê go girêdayê wa be ne dibêjim ha. Axleb jî ji bo go ew in. Avana win çerxa va digerênin. Allahu Ekbera we, zikrê we, ev ya hemû papaxanîtiya di bin kontrola wana de ya. Bi vê nake İslam nabê hakim. Werin weka Bilalê Hebeş bibêjin La ilahe illallah. Van otorîta red bikin, qebûl nekin, ha hingî hûn ê mêzên ku İslam çawa dibê hakim. Ji xwe re li van nimetê Allah Teala jî mêzên van kulîlka maşallah maşallah bi milyona kulîlka. Bê kê ev kulîlk bi vê darê ve çêkirine û yê va kulîlka bibê fêkî, bike fêkî û taam. Ha heqê hakimiyetê jî ji wî re ye. Hûn nimetê Allah Teala dixwin. Hûn radibin heqê hakimiyetê ji xeyrî Allah hûn dine va partiyê xwe yê siyasî. Heta ku alim ji bin kontrola va partiya dernekevin İslam nabê hakim. Derkevin. Werin bê bibe serokê me jî qebûl nekin. Weke Pêxemberê aleyhîssalatu wesselam. Mane divê ku ew ji me re bibe nimûne û ornek. La bê alemê dibê welekum fî rasûlillahî uswetun hesenetun. Ji we re di Resûlê Allah Teala de nimûneyeke xweşik heye. Teklîf lê kirin ku were bibe serokê me ya Muhammed. Lê behsa îlahê me neke. Redda îlahê me neke. Dînê bav û kalê me pîs neke. Dev neavêje sîstema me. Em ê tekine serokê xwe. Pêxemberê aleyhîssalatu wesselam qebûl nekir. Ê we hûn dibê em ê çi ne di bin sîstema we ne de em ê ji îslamê re xizmetê kinî. Ew ka xizmeta we? Rebbê alemê dibêje xwe ji taxûta dûr bikin. Hemû partiyê siyasî layîq û demokrat taxût in. Yanî heddê xwe borandine. Qanûnê Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûnê Allah Teala qanûna çêdikin. Yan van partiyê layîq û demokrat çima bi dora xwe ve alima girê didin? Çima diyanet ava kirine? Ya û dên dayê de li vê rojhilata navîn got xwe nekine rengê dîn de hinek alima li dora xwe kom nekin weke va sihîrbazê Firewn bi ser nakevin. Herî dawî partiya bi navê Kurmanca jî ev der fêm kir. Got divê got ez jî diyaneteke xwe ez ava bikim malane li dora xwe kom bikim. Serê ewil zehf li hember mala û îslamê eşkere. Tevgeriya hereket kir, dêndayê de li paş ve diçe. Got divê got ez jî weke sîstema ereba û tirka û ya farisa ez jî diyaneteke di bin kontrola xwe de ez ava bikim, hinek malayê bidime derdorê xwe, wa jî hinek mala dane derdorê xwe, ew jî malayê wa yê bel'em in, ê ayetfiroş û ayetveşêr in. Ew jî ayeta li hesabê wa dibêjin. Tiştine wayê heqlî, mafdar weke heqê Kurda. Ana heqê Kurda heq e, me dê nikarin înkar bikin. Zulmek li dinyayê de li Kurda tê kirin. Li Rojhilata Navîn di nav Tirk û Ereb û Farisa de li Kurda tê kirin. Heq û mafê we hatiye xwarin. Haydî bi vê nuqtê car wê bi va bidine gotin Bê ev ya temam a, ew mala jê bê temam va ye em dawa vî tiştê rast dikin lê îdî di binî de bi milyon tiştê wayê dijî îslamê, wê layiqliqa wa, demokrasiya wa, komûnîstiya, sosyalîstiya wa heta ku eşkere eşkere heqîq û neka diparêzin bê bila zilam û zilam pîçîtiyê bikin. Ev jî heq û mafek e. Weke qewmê Lût pêxember Allah Teala wa birê hilakê bi kevira bajarê wa serûbinû kir, partiya goyê bi navê Kurda Ji hemû partiya daha wilo serbest rehet rehet eşkere dike. Ev alimê di bin sîstema vê partiya goye bi navê Kurdîtiyê û ti eleqa wê Kurdîtiyê jî beve nîne. Qet'iyen ji partiya xwe re nikarin vî tiştî bêjin. Yaw alimê yek partiyekê nikare tişta rastiyê ji partiya xwe re bêje. Êdî ji bin hukmê va derkevin. Heta hûn ji bin hukmê vana dernekevin, Îslam nabê hakim. Êdî ne hewcê hûn bê kamê herin televîzyonê mêzê wê ma kîjan partiyê qezenc kir. Ku ji xwe yek partî heye. Yok partiyeke tenê heye. Layîq û demokrat, komûnîst û sosyalîst. Weka sed hêkî tu di nav boyaxê re bike. Yek boyaxa keskî, yek ya sorî, yek ya zerî, yek ya şînî, yek ya reşî, yek ya spî. Welhasil. Rengê wê hêkê çi dibe bila bibe hêk hêk e. Ferq nake. Êdî banga me li van alima ji bin kontrola wa derkevin, xwe ji va taxûta dûr bikin. Ji wan re bêjin bê la îlaha îllallah. Li la îlaha îllallah xwe xwedî derkevin. Hûn li la îlaha îllallah xwe xwedî dernakevin. Sehîrbazê Firewn sîstema wî diparastin. Lê gava heqîqet dîtin Debşê qeriyan û wî Firewnî wan tehdîd jî kir. Berê gotibûn ma tê ucretekê bidê me got belê. Guazê we nêzîkî xwe jî bikim. Lê gava heqîqet dîtin, teslîm bûn û wî Firewnî guazê dest û lingê we çaperast jê kim ez ê we daliqînim û qîma xwe bo îşkencê jî anîn. Êdî ey alimno ê we nayêne daliqandin yanî netirsin hey daliqandin nîne hey kuştin nîne welew kî bila kuştin hebe jî. Zahf zahf hûn ji meaşê xwe qut bibin. Ma hûn ji nêza namirin? Pelê dara bixwin. Pelê dara. Bes e. Ma sehabiyê Pêxember aleyhisselatu vesselam sê sala embargo da pelê dara qalûşê dara nedixwarin. Lê belê di netîca wê embargoyê de Îslam bû hakim. Bilalê Hebeş û Emmar û Yasir û Sumeyya îşkence nexwarin? Belê. Lê belê Îslam bû hakim. Êwa ev sed sal e hûn meaş dixwin û hûn bi wî meaşî re hûn Allahu Ekbera dibêjin. Bi wê Allahu Ekbera we Îslam nebûye hakim û hê jî nabê hakim. Hûn mesûl in. Hûn berê însana ji dînê Allah Teala hûn dizîvirênin ey alimê Belamê ayetfiroş û ayetveşêr. Tewbe bikin, naxwe agirê cehenemê ji we re heye.